Belê temaşevan hêja li ser topbarankirina Efrînê ku îro hatiye topbarankirin. Em ê biçin Efrînê li gel çalakvan Zinar Efrînî ku ew jî li ser hêla telîfonê li gel me ye. Belê kak Zinar dem baş. Dem baş. Kak Zinar çi li Efrîn çêdibe? Gelo topbaran ta niha berdewam e? Na niha sekiniye dor saet sê û ribek, sê û ribek sê top hatin Efrînê. Belê. Sê top hatin Efrînê bes elhemdulillah derveyê Efrînê ketin li dil serê Cindirêsê vê derê. Yek jî li nêzîkê Hirş li wir ket. Elhemdulillah li cihê vala ketine vala jî birîndar kes tune û zirar yanî bes erdê yanî tiştine madî. Belê kak Zinar li gorî agahiyên li ber destê we li gorî zanyariyên we ev aliyên ku Efrîn topbaran dikin kî ne? Ev ji Ehrar Şam û di ê Îslamînê ji Ezaz de dabûn. Ev di wan Beyanek xwe jî derxistibû, gotî em ya hûn ê şofêrê wê erebeyê de ew laşê bela kirine li Efrînê hûn ê teslîm me bikin 24 saeta de ya em jî Efrîn bî mentiqak eskerî em ê we topbaran bikin û wan tehdîda xwe anî cî jî. Ji ber vê sedemê Efrîn topbaran dikin? Na, îro hatin bes ji zû de nehatine bes îro sê top hatin û bes. Belê Zinar Efrînî çalakvan ji Efrînê tu li gel me bû gelekî spas ji bo zanyariyên te.